Xalid Emîn çalakvan e ji bajêrê Qamişlo, Qamişloya Rojavayê Kurdistanê werdigirim. Birêz Xalid, êvar baş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24ê. Destpêkê behsa xweşî û dilxweşiya xelkê Sûriyeyê bikin. Hin di wê baweriyê de ne ev dilxweşiya wan heta ser bît, heta dûmahîkê bîtin? Xêrdar be, spas êvara we jî bi xêr. Her bijît. Bi bi înanî ez bêjim yanî wek xewnekî me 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 got em ji vê xewnê narabin. Yanî li ser sênga me bû, li ser mêjiyê me bû ew yanî rejîmek zêde nexweş. Yanî ez pîrozbayê berî ku ez bidim xelkê Sûrî jê xilas bûyî rastî ez pîrozbayê didim wek xelkê Libnanê, xelkê Erebistanê dora li Urdunê yê ku zirar ji vî nîzamî didîtin. Yê me jî em gelkî ditirsan ji vê ji vê nîzamê henekê. Tevlû û gol vê derê li cem ma em dûrî merkez bûn, dûrî wê yanî gelekî zirara wî bû jî lê em ditirsan qaxetê me yê resmî di destê wa de bûn. Yanî karîbûn destê xwe bên ser mal û mewdanê me, me bê milk bihêlin, me bê tişt bihêlin. Yanî îstîdad di cem wê nake li cem vê rejîmê hebû. Lê bi rastî roja heştê vê heyvê em rabûn. Yanî me dixwest ez em nerazin rastî em li kolana bigerin em pêrozbayê bidin hev em bêjin yanî 50 sala ji zilm û zorê 50 sala jê wek xelkê me yanî ji hermanê ji nedîtinê ji hepsa ji kuştinê ji wêranê em bêjin em jê xilas. Ev nîzam xilas weke hing dibêjin ev rejêma Beşar Esedî bi dûmahîk hat îtir bo raborî yanî tiştek bo dîrok bo mêjû. Yanî hin di wê baweriyê de ne weke çalakvanek, weke xelkekî Rojavayê Kurdistanê, Sûriyeyê ku rewşê dişopînin. Bi hatina çekdarên opozîsyonê ev hemû çekdare di nava Sûriyeyê de. Yanî hin di wê baweriyê de ne ku siberoja Sûriyeyê siberojeka geş be, îtir li gorî xwastek û dilxwaziya Sûriyan bîtin. Belê. Yanî bi wek xuyayî rastî ev ne di ecendatê muaredê opozisyonê de bûn, ne di ecendatê duwelî de bûn. Li pişt perdê çi çawa çêdibû, çilo çêdibû ev nan yanî em negihanê. Demê jiyê me wek çalakvan jî negihanê. Em opozisyon bûn yanî wek minessa Qahîra, minessa Mosko, wek îtîlaf yanî hemahengî, wek şexsiyatê hundir, wek ê serbixwe. Me yanî me ew guhertin dixwest. Lê vêca yanî îradak dwelî navdewletî hatibû yanî va çekdara rê ji wan re vekin û bikarin bigihin Şamê. Ev ji me re rastî weke em ê ku careke dîn û ji xwe re bû yanî ne ew me dixwest. Lê vêca em hêviya me em dixwazin wê hêviyê ku li gorî awayê Sûrî bin, li gorî Yanî ji te re bêjim hêviyê xelkê Sûrî bin bi guhertinek nû, bajarek demokratî, teedudî. Tamam, yanî we hêvî pê heye Kak Xalid. Yanî we hêvî bi hukimraniya nû ya Sûriyeyê heye, bi Ehmed Şerh heye ku Sûriyeyeka nû dirust biketin, hemû pêkhate tê de beşdar bin, Sûriyeyeka ewleh bît, seqamgîr bîtin, azad bîtin, her ayînek, pêkhateyek, Êtir layenek tebîrê ji reya xwe biketin, tebîrê ji azadiya xwe biketin, tebîrê ji serxwebûna xwe biketin. Yanî hêk bi hêvî ne ev yeke dirust bîtin di Sûriya nû de. Weke şer'e dibêje, î rastî ew yanî em bêjin tetmînata dê me, dilê me dike cih de. Lê vêca yê me bajarek bêdestûr be, bajarek bê qewanîn û bê dewarê resmî bin. Bi rastî em metirsî jê heye yanî eno yekî tenê jî em careke dî vegerin wê navendiya hukum di Sûrî de ji me re zor e. Em dixwazin yanî muşarik bin di hukum de jî û di îtara de. Hinekî bo min behsa Rojavayê Kurdistanê jî bike yanî helkefta hatina sala nû xelkê Rojavayê Kurdistanê ta çend dilxweş e ta çend yanî bi keyf e taybet behsa operasyonan dikin operasyonên serbazî yên Tirkiye bo ser Rojavayê Kurdistanê û Kobanê. Yanî tirsek li cem hewlatiyan dirust bûye yan hewlatî dilxweş in, keyfxweş in bi ketina rejîma Beşar Esedî û bi hêvî ne ku bi diyalogan ev yek bê çareserkirin? Ez tekez dikim li ser vê nakê. Spas te ev ji pirsa anêkê kir pirsa girintir ji weqa gotina bû. Bi heqîqet yanî medyayê tirkî nasekinê li me û li gorî wî jî opozisyonê ê bi ser tirka ve jî ew bi xwe jî çekdarê wa yanî gotinê wa bêhtirê xwe ne ne gotinek ino. Îdeolojî ye. Gotinê wan heke ez dibînim gotinek neqewimî ne. Yanî ez em ji vê ditirsin. Ev yek. Ya di dua xelkê me yê vê derê emanê nehesin. Yanî boyê înaniyê bêje min ino yanî kesek wek mesela bêjim te ino mûsimê wa yê genim hatibû perekê xwe di berîka xwe de hiştibûn digot ez ê pê Tamam baz bim. dest xweş kak Yanî ka ez ê Xalid. çi hêviya jê bikim. Her bijît sala te nû pîroz be, serkeftî bin înşallah. Hemîşe di xweşiyan de bin. Hêvîdarên sala 2025 sala ewleh û seqamgîriyê bîtin ji bo hemû cîhanê taybet ji bo Kurdan û Kurdistaniyan li her derekê hebin. Berêz Xalid Emîn çalakvan ji bajêrê Qamişlo digel me bû gelekî spas ji bo zanyariyên te.